Ji navenda Nûçe TV şev baş bînerên me bi giringtirîn nûçeyên ku di nava rojê de qewimîne di di bultena dawiya şevê de ji we re pêşkêş bikim. Careke din Başûrê Kurdistanê bû armanca dron û mûşekên Îranê. Di du êrişên cuda de parêzgehên Hewlêr û Silêmaniyê rastî çend êrişên tund hatin. Li Hewlêrê dron ji aliyê hêzên hevpeymanan ve hatin rûxandin, lê li Silêmaniyê dron û mûşekan devera Taslicûyê armanc kirin. Ev du roj in Başûrê Kurdistanê rastî êrîşên dronî û mûşekî yên Îranê tê. Şeva borî saet heşt û nîvan de bi hejmareke mûşek û dronan êrîşî devera Taslûceyê ya li sînorê parêzgeha Silêmaniyê hat kirin. Li gorî gotina berpirsên tenduristiyê yên Silêmaniyê, di wê êrîşê de çend kes bi sivikî birîndar bûne. Parêzgarê Silêmaniyê Heval Ebûbekir di daxuyaniyekê de êrîşên li ser Başûrê Kurdistanê şermezar kirin. Ji aliyekî din ve ji ber êrîşê, agirekî mezin di nava poşa wî cihî de derket. Piştî çend saetan ji aliyê hêzên bergiriya sivîl ve agir hat kontrolkirin. Paşê dijterora Herêma Kurdistanê ragihand ku di navbera saet 9:58 xulekan heta 10:06 xulekan de bi pênc dronên bombekirî êrîşî Hewlêrê hatiye kirin. Lê her pênc dron ji aliyê hêzên hevpeymaniyê ve hatine rûxandin. Her wiha amaje bi wê yekê hat kirin ku di wê êrîşa dronî de ti ziyanên canî çênebûne. Di 24 saetên borî de Başûrê Kurdistanê rastî 20 êrîşên mûşekî û dronî yên Îranê bûye. Di encamê de neh kesan jiyana xwe ji dest da û çend kesên din jî birîndar bûne. Li gorî daneyên ku rêxistina CPT ya Amerîkî parve kirine, ji ber êrîşên dewleta Îranê û komên bi ser wê ve, li Başûrê Kurdistanê sih kesan jiyana xwe ji dest daye û 114 kes jî birîndar bûne. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdê êrîşa Îranê ya li ser baregeha Komeleya Zehmetkêşan a li Silêmaniyê şermezar kir û peyama sersaxiyê da malbatê neh pêşmergeyên ku jiyana xwe ji dest dane. Li aliyekî din jî Serokomarê Iraqê Nîzar Amêdî jî êrîşên li ser bajarên Hewlêr û Silêmaniyê bi daxuyaniyekê şermezar kirin. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî li ser hesabê xwe yê X'ê peyamek sersaxiyê belav kir û got. Bi xemgîniyeke mezin me agahiya şehadeta neh pêşmergeyên Komeleya Şoreşgeran li bajarê Silêmaniyê ku di encama êrîşa rejîma Îranê de dema ku li ser erkê xwe şehîd bûn bihîst. Em careke din her êrîşa ku ewlehî û aramiya Herêma Kurdistanê dike armanc şermezar dikin. Em sersaxiyê ji hemû malbatên şehîdan, Rêveberiya Komeleya Şoreşgeran û gelê me yê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê re dixwazin. Xwedê şehîdan bi rehma xwe şad bike û ji birîndara re şîfaya lezgîn dixwazin. Serokkomarê Îraqê Nîzar Amîdî êrîşên yên li ser bajarên Hewlêr û Silêmaniyê şermezar kir û teqez kir ku Îraq red dike ku bibe qada pevçûnan an jî qada şer ji bo çareserkirina hesabên herêmî. Nîzar Amîdî di postekî de li ser platforma Ajansa Nûçeyan a Îraqê de ev peyam da. Em êrîşên li ser bajarên Hewlêr û Silêmaniyê şermezar dikin û em piştrast dikin ku her êrîşek li ser axa Iraqê bi her hincetî binpêkirinek nayê qebûlkirin a serweriya Iraqê ye û ewlehî û aramiya welatiyên wê tehdîd dike. Nîzar Amîdî di berdewamiya daxuyaniya xwe de ev tişt anîne ziman. Iraq red dike ku bibe qada pevçûnan an jî qada şer. Ji bo çareserkirina hesabên herêmî û pabendbûna xwe ya bi têkiliyên li ser bingeha rêzgirtina hevbeş û cîrantiya baş dubare dike ku serweriya dewletan diparêze û gelên herêmê ji alozî û bêaramiya bêtir dûr dixe. Li Başûrê Kurdistanê bi mûşek û dronan êrîş li ser baregehên hêzên Rojhilat ên li Hewlêr û Silêmaniyê hate kirin. Di encama van êrîşan de kuştî û birîndar çêbûn. Serokê Yekîtiya Niştîmaniyê Kurdistanê YNK'ê Bafil Talabanî têkildarî êrîşên Îranê li ser herêmên Kurdistanê daxuyaniyek da. Bafil Talebanî destnîşan kir ku êrîşên Îranê ku bi şev pêk hatin, binpêkirineke yasayî ya navneteweyî ye. Her wiha tekez kir ku êrîşkar binpêkirineke cidî ya yasaya navneteweyî û tevliheviyeke neheq e. Talebanî her wiha diyar kir ku berî her tiştî ya sereke ewlehî û parastina welatiyên wan e. Wê hemû bi berxwedan û cidîbûna xwe bi hev re bisekinin. Herî dawî Talebanî banga rawestandina êrîşan kir. Li beramberî êrîşên li ser Başûrê Kurdistanê helwestên nerazîbûnê zêde dibin. Şeş partiyên Başûrê Kurdistanê û Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk êrîşên bi dronan ên dewleta Îranê li ser Başûrê Kurdistanê şermezar kirin û diyar kirin ku divê ev êrîş yekser werin rawestandin. Erê esta girmeyekî zor zor li barûtxanekê Taslûca. Piştî ku şeva borî bi dron û mûşekan êrîşî gelek deverên cuda yên Başûrê Kurdistanê hate kirin, şeş partiyên Kurdistanî bi daxuyaniyeke hevpar êrîş şermezar kirin. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin. Em wekî şeş aliyên Kurdî van êrîşên bê behane ku çend roj in li ser Herêma Kurdistanê tên kirin şermezar dikin. Bi taybetî jî êrîşên ku duh bi şev bi awayekî dijwar li ser Hewlêr û Silêmaniyê pêk hatin. Ev êrîş dibe sedema ku di nava xelkên Herêma Kurdistanê de tirs çêbibe û ziyan bigihêje jîngeha deverê. Ev êrîş di demekê de ne ku Kurdistan qet nebûye beşek ji vî şerî. Xelkên Kurdistanê û aliyên siyasî jî tenê daxwaza aştî, xwişk û biratiya gelên herêmê û dewletên cîran dikin. Şeş partiyên Kurdistanê di dawiya daxuyaniya xwe de jî daxwaz kirin ku di zûtirîn dem de êrişên li ser Başûrê Kurdistanê werin bidawîkirin. Partiyên ku daxuyanî dane ev in, Partiya Neteweyî ya Kurdistanê, Hizba Pêşkeftinxwaz a Demokratîk a Kurdistanê, Tevgera Çaksaziya Nîştimanî, Tevgera Aştîxwaz a Kurdistanê, Partiya Kesk a Kurdistanê, Tevgera Rizgariya Demokratîk a Kurdistan. Li aliyekî din jî Însiyatîfiya Yekitiya Demokratîk a Bakurê Kurdistanê bi daxuyaniyekê bal kişand ser polîtîkayên fişar, girtin, bidarvekirin û êrişên Komara Îslamî ya Îranê li dijî gelê Kurd. Daxuyaniya Însiyatîfa Yekitiya Demokratîk bi vî rengî ye. Komara Îslamî ya Îranê bi dehsalan e li Rojhilatê Kurdistanê polîtîkeyên tepskirin, desteserkirin û bidarvekirinê dimeşîne. Fişar û zordariya li ser gelê Kurd ê li Îranê ne tenê demkî ye û tenê bi rejîmê ve negirêdayî ye. Lewra di serdema şah û ya meleyan de jî êrîşên hovane her tim berdewam kirine. Heta di van rojan de jî ku êrîşên Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Îsraîlê li ser Îran didomin, Tehran dest ji dijminatiya gelê Kurd bernade. Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk daxuyaniya xwe wiha bi dawî kir. Hêviya me ew e ku bi yekîtiyeke demokratîk, yekhelwest, yekraman û yekgotin were avakirin da ku cîhan bizane ku gelê Kurd û Kurdistan çi dixwazin. Em jî di çarçoveya Yekîtiya Neteweyî de piştevaniya xwe bi xwişk û birayên xwe yên Rojhilat û Başûr re parve dikin. Em êrîşên dewleta Îranê yên li ser axa Kurdistanê bi tundî şermezar dikin û sersaxiyê ji malbatên her neh şehîdên Kurdistanê û Komeleya Şoreşger ya Zehmetkêşên Kurdistana Îranê re dixwazin. Temaşevanê hêja şerê Îran û Amerîkayê dê roja heftan de li pey hev didomin. Dewleta Îranê doh lê Tengava Hurmizê û Okyanûsa Hindî hejmareke keştî bombebaran kir. Piştî êrîşên Îranê, artêşa Amerîkayê dest bi pêleke nû ya êrîşên li dijî Îranê kir. Supaya Pasdarên Îranê jî êrîşên bersivdanê li dijî baregehên Amerîkî yên li welatên Kendavê pêk anîn. Êrîşên dijber ên Îran û Amerîkayê derbasî roja xwe ya heftem bûn. Navenda Peywendiyên Giştî ya Artêşa Îranê êvara roja Înê ragihand ku hêza deryayî ya Îranê keştiyek li bakurê Okyanosa Hindî bi mûşekeke kroz armanc girtiye. Li aliyekî din jî Ajansa Nûçeyan a Tesnîmê ragihand ku keştiyeke Taylendî roja Înê li Tengava Hurmuzê ji aliyê Supaya Pasdarên Îranê ve hat armanckirin. Tesnîmê diyar kir ku keştiya ku ala Taylendê hildabû bêyî ku guh bide hişyariyan û bêyî ku destûrê ji Supaya Pasdaran bistîne hewl dida ku di Tengava Hurmuzê re derbas bibe. Piştre ev keştî ji aliyê Supaya Pasdaran ve hat armanckirin. Piştî êrîşên Îranê yên li dijî keştiyan, Fermandariya Navendî ya Amerîkayê Centcom ragihand ku di berdewamiya şeva heftem de li pey hev wê dest bi pêleke nû ya êrîşên li dijî Îranê kiriye. Êrîşên Amerîkayê yên li dijî Îranê roja Înê ji saet deh û nîvê êvarê ve dest pê kirin. Centcomê ragihand ku Amerîka dê dorpêça deryayî ya li ser bender û beravên Îranê bidomîne. Piştî destpêkirina êrîşên Amerîkayê yên li dijî Îranê, medyaya Îranê ragihand ku binesazî, navend û baregehên leşkerî yên Îranê li parêzgehên Hurmuzgan, Bûşehir, Yezd û Loristanê hatin armanckirin. Di bersiva van êrîşan de, Supaya Pasdarên Îranê êrîşên bi mûşek û dronan li dijî hejmarek welatên Kendavê pêk anîne. Welatên Kendavê yên ku hatin armancgirtin ev in, Kuweyt, Behreyn, Urdun û Erebistana Siûdî. Supaya Pasdarên Îranê ragihand ku wan êrîşî fîloya Amerîkî ya li bendera Ehmedî ya Kuweytê û xala kombûna balafirên şer ên Amerîkî ya li devera Şêx Îsa ya Behreynê kiriye. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Kuweytê Siûd Ebdulezîz Etwan daxuyand ku sazî û baregehên girêdayî artêşa Kuweytê jî di nav van êrîşan de bûne armanc. Siûd Ebdulezîz Etwan anî ziman ku di encama van êrîşan de hejmarek hêzên bejayî yên artêşa Kuweytê birîndar bûne. Nûçegihanê Axiosê Barak Ravid jî da zanîn ku Îranê mûşekeke balîstîk avêtiye baregeheke Amerîkî ya li Erebistana Siûdî. Têkildarî vê mijarê, kanala CBS Newsê ragihand ku di êrîşên Îranê yên li ser baregehên Amerîkî yên li Urdunê de hejmarek ji leşkerên Amerîkî birîndar bûne. Li gorî kanalê, dewleta Îranê di hefteya borî de herî kêm du baregeh li Urdunê armanc kirine. Di dawiyê de CBS Newsê zêde kir ku di van êrîşan de ti rapor li ser kuştina leşkerên Amerîkî yan leşkerên Urdunî nehatine weşandin. Dewleta Îranê bîlançoya kuştî û birîndarên êrîşên Amerîkayê yên li ser Îranê eşkere kir. Berdevkê Wezareta Tenduristiyê ya Îranê Husên Kermanpûr têkildarî êrîşên Amerîkayê daxuyaniyek da. Husên Kermanpûr ragihand ku ji destpêka êrîşên Amerîkayê yên li ser Îranê ve di meha Tîrmehê de herî kêm 50 kes hatine kuştin û zêdeyî 500 jî birîndar bûne. Kermanpûr li ser hesabê xwe yê X'ê hûrgiliyên hejmara kuştî û birîndaran bi vî awayî parve kir. Di nav kuştiyan de pênc jin û du zarok û ciwanên di bin 18 salî de hatine dîtin. Di nav birîndaran de jî 32 jin û 18 zarok û ciwan hene. Li gorî berdevkê Wezareta Tenduristiyê ya Îranê heta niha 28 emeliyat hatine kirin, 460 kes ji nexweşxaneyan derketine û 37 kes jî hîn li nexweşxaneyan in. Di bin çavdêriya Amerîkayê de Iraq û Sûriye li Washingtonê ji bo nûjenkirina boriya petrolê ya Kerkûk û Baniyasê peymanek îmze kirin. Iraq û Sûriyê hevdê Tîrmehê ji bo nûjenkirina boriya petrolê ya di navbera Kerkûk û Baniyasê de peymanek îmze kirin. Tê payîn ku şirketa Chevron a Amerîkî pêşerojê bi cih bîne. Ev gav di demekê de tê ku Iraq û Amerîkayê 48 peyman û yedeştnamayên têgihiştinê yên bi nirxê 60 milyar dolarî îmze kirine. Ev yek jî di demekê de tê ku Serokwezîrê Iraqê roja Pêncşemê serdana barageha sereke ya Chevron li Houstonê, Teksasê kir. Her wiha Zeydî roja Îniyê di gotarekê de got ku aboriya Iraqê li veberanîn û hevkariyên demdirêj digire, ne tenê peymankaran ji bo pêkanîna projeyan. Baylozxaneya Amerîkayê jî li Bexdayê di daxuyaniyekê de ragihand ku pêşwaziyê li vê gavê dikin. Her wiha got ku Amerîka pêşwaziyê li îmzekirina peymana dîrokî ya têgihiştinê ya di navbera hikûmeta Iraq û ya Sûriyê de li ser nûjenkirina boriya petrola xam a di navbera her du welatan de dike. Di daxuyaniyê de hate gotin ku projeya binesaziya stratejîk dê bi pêşxistina têkiliyên herêmî û vejîna aborî, ewlehî û aramiyê xurt bike. Her wiha hate tekezkirin ku şîrketên Amerîkî dê di pêkanîna projeyê de roleke sereke bilîzin. Boriya Kerkûk û Banyasê 800 kîlometre dirêj e û beriya ku ji xizmetê derkeve rojane 300 heta 700 bermîl dihatin hinardekirin. Lê belê ev çend sal in borî xera bûye û petrola Iraqê careke din di wê re derbas dibe. Boriya petrolê ya Kerkûk û Banyasê di sala 1952 dan de hatiye çêkirin. Destpêkê di rojekê de dikarî 300 hezar bermîl veguheze. Lê ji sala 2003 û vir ve hinardekirina petrolê ya bi riya vê boriyê sekiniye. Tê payîn ku projeya nûjenkirina xeta Kerkûk û Banyasê ji du sal heta sê salan bidome. Her wiha ji 4.5 heta 10 milyar dolar dê li wir were xerckirin. Nûnerê Amerîkayê Tom Barrack ragihand ku bi hevahengiya digel Iraq û welatên herêmê de ew li ser projeyeke mezin a enerjiyê kar dikin ku bi rêya xeta bejayî girîngiya stratejîk a Tengava Hurmuzê di nava du salan de kêm bike. Washington û Bexda li ser projeyeke mezin a enerjiyê kar dikin ku girîngiya Tengava Hurmuzê kêm bibe. Civîna bilind a bazirganiyê ya Iraq û Amerîkayê li Washingtonê bû platforma ragihandina stratejiyeke nû ya aborî û siyasî ya Amerîkayê li beramberî Iraq û herêmê. Tom Barrack, nûnerê Serokê Amerîkayê bo kar û barên Iraqê, di daxuyaniyekê de piştgiriya bê merc a Washingtonê bo kabîneya Serokwezîrê Iraqê Elî Zêdî daxuyand. Barrack diyar kir ku sektora pîşesazî û bazirganiyê pêşengên geşepêdanê ne û dîplomasiya klasîk li pêşberî vê rola nû paşve çûye. Her wiha pesnê şiyana Elî Zêdî da ku dikare qonaxa bê veguherîne hevalbendiyeke nû ya li ser bingeha ewlehî û hevkariyê. Projeya nû ya Iraq û Amerîkayê, karkirina li ser projeyeke mezin a stratejîk a veguhestina enerjiyê bi hevahengiya digel Iraq, Sûriye, Urdun, Tirkiye, Libnan û Misrê ye. Armanca sereke ya vê projeyê ew e ku di nava du salan de Tengava Hurmuzê girîngiya xwe ya stratejîk winda bike. Ev yek jî bi rêya guhertina modela veguhestina deryayî ji rêyên teng û tije metirsî ber bi rêyên bejayî ya alternatîv ve pêk tê ku pişta xwe bi prensîba gihandina ewle ve girê dide. Di mijareke din de nûnerê Serokê Amerîkayê bal kişand ser projeya Rêya Navîn ku ji Tirkiyê dest pê dike û di ser Azerbaycan û Tirkmenistanê re derbas dibe heta digihêje Asyaya Navîn. Ji xwe armanc ji vê yekê ew e ku qebareyeke mezin a gaza xwezayî were veguhestin ji bo Ewropayê. والشركات الأمريكية لديها المال والتكنولوجيا. Ciwanên Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê çalakiya Ev der Kobanê ye ne Eyn el Ereb e li dar xistin. Ev çalakî bi salvegera nozdeh Tîrmehê ku li Qada Azadiyê û navenda Kobanê dikeve, careke din rengê kesk û sor û zer li ser kevokê boyax kirin. Nûçegihanê me Celal Osman az layvek amade kiriye, werin em bi hev re temaşe bikin. Em niha li qada Azadiyê li navenda bajarê Kobanî ne ku xortên bajarê Kobanî ku beriya danze 13 salan ku ev teyrê li pişt min bi dizî dema ku rejîma Be'es di Kobanî dabû bi dizî bi şev dihatin bi boyaxên kesk û sor û zer boyax dikirin û îro dîsa jî bi salvegera nozdehê Tîrmehê û bi girêdana hemleya Kobanî nasname ye ev hemleya dest pê kirine. Ciwanên vê derê dibêjin çawa me di rojên zehmet yên beriya dema ku rejîma Be'es di Kobanî dabû me bi şev dihat ala kesk û sor û zer Li ser vê peykerê, ser vê teyrê li pişt min me resim dikir. Em ê dîsa jî resim bikin ji ber ku Kobanî Kobanî ye û Kobanî ti carî nayê guhartin. Rageşiya di navbera hikûmeta Yemenê û koma Hûsî de berdewam dikir. Endamê Konseya Serokatiya Serokkomariyê Osman Meclî destnîşan kir ku dema vegerandina saziyên dewletê ji destê Hûsiyan hatiye. Endamê Konseya Serokatiya Serokkomariyê Ebdurrehman Mehramî diyar kir ku koma Hûsî nermbûna wan bi tu fikarê re bersiv nedaye. Wezîrê Berevaniyê yê Hikûmeta Hûsiyan Mihemed Altîfî ragihand ku hêzên wan di hemû rêz û formasyonên xwe de amade ne. Alozî di navbera hikûmeta Yemenê û koma Hûsî de berdewam dike. Endamê Konseya Serokatiya Serokkomariyê Osman Meclî ragihand ku niha dema çalakiya biryardar û vegerandina saziya dewletê ji destê Hûsiyan hatiye. Osman Meclî her wiha di daxuyaniyekê de ku ji hêla Ajansa Nûçeyan a Fermî ya Sebayê ve hate weşandin wiha axivî. Mesrefa lêgerîna aştiyê bi Hûsiyan re ji mesrefa rûbirûbûna wan bi zimanekî ku ew fêm dikin pir meztir e. Meclî bang li hemî hevkarên di neteweyê de kir ku amadebûna xwe bilind bikin û hemî dabeşbûn, perçebûn û nakokiyên biçûk bi dawî bikin. Ji aliyê xwe ve endamê Encûmeya Serokatiyê û Fermandarê Lîwayên Dêw Ebdurehman Mehmerî jî li ser X'ê ev peyam da. Koma Hûsî nermbûna me bi tu fikarê re bersiv nedaye. Di her gavê de ew îsbat dikin ku ew amûrek e ku ji bo refah û berjewendiyên gel tirêz nagire. Destê me wê her tim ji bo aştiyeke dadperwer bi rûmet û garantîkirî dirêj bibin ku hemû pirsgirêkên siyasî di nava wan de di serî de jî pirsgirêkên gelê me yên Başûr çareser bike. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Berevaniyê yê Hikûmeta Hûsiyan Mihemed Atifî jî destnîşan kir ku hêzên wan di hemû rêz û formanisyonê xwe de amade ne ku her fermanên ku ji hêla Serokê Komê Ebdulmelik Hûsî ve hatiye dayîn bi cih bînin, ew jî eger dorpêça li ser gelê Yemenê berdewam bike. Cotkarên Duhokê jî ji biryarên hikûmeta Iraqê yên derbarê genim de nerazî ne û dibêjin ji ber ku biryarên Bexdayê nedadperwer in ew rastî krîzeke genim tên. Cotkar diyar dikin ku ji ber wan biryaran vê salê bi sedan ton genim li derveyî depoyan li erdê mane. Cotyarên parêzgeha Duhokê, xwe di navbera qeyraneka nû û biryarên nedadperweraneyên hikûmeta Iraqê de dibînin. Ev sale jî bi sedan tenên genimî li ser erdî û li ber dergehên sayloan man nehatine wergirtin. Mam Nasir nimûneya êk ji cotyarên qurbaniyên ev sale ye ku xwedanê 150 tenên genimî bû, lê bi tenê şiya 60 tenan radestî sayloyê biket û birê genimê mayî li ser erdî ma. Ji nav pîlanê û dervey pîlanê. 40 20 me yê selim kî. Û wekî dî şî evê dî hemû yê li vêrê ya. Û am nizanim her her roj tiştekî dibêjine ma. Dibêjin dê bo resîdekî zêde yê tiştek dê yê tiştekî wisa diyar nîne. Ji ber biryara neçaverêkiriya hikûmeta Iraqê, Piraniya genim û renca salek ya cotyarên parêzgeha Duhokê li erdî maye û nehatiye wergirtin, ku ev ê çendê jî dilê cotyaran êşandiye û gelek dilgiran kirîne. Bi gavê nêzîkî 300 tanê genimî, 350 tanê genimî yê may çi çare nîne. Li vê rê vala kiriye û hêviya me ji hikûmetê ew e ku çareyekê bibînin bo vî genimî ku hosa nemîne. Genimê par sal par baran nebûn. Ev sale tewîza par jî kir belê pa lê borî ve nehate wergirtin ku cotyar gelek zerermend bûn rastî. Haliyen nûka 105 ton min ê hey û genimê ji min hatiye wergirtin bo sayê wê daxilî xet 12 ton ê min hat bo min xarîcî xet nehatiye çû nehatiye. Mo 12 ton nûka haliyen ê selim kirî. Û ev genimê nûka hey wekî gotî Rebbil Alemîn kerem wa kirî û xêr wa dayî teba du sal e. Ev yekem sal e, me salê çûyî cefaf hebû. Ev ev sala cefaf nebû ku baran nadibûn, elhemdulillah Xwedê xêr û bereket dabû. Xwedê em jî nizanim em li ber menda bûn, me jî li vê rê hêlayî û ceybiya Xwedê kedê çilê. Hikûmet selim naket. Saylo şiya ro tiştekî dibêje. Sibê exî roja saylo dê te girtin û germê me jî li bara me. Li gorey gotina rêveberê Sayloya Feydiyê, rêjeya wergirtinê li Sayloyê temam bûye ku heta nûke li Sayloyên parêzgeha Duhokê 113,000 ten ji wan tenên hatîne destnîşankirin hatîne wergirtin. 15 sedê germê cotyara dê te wergirtin. Ew 116 hezar tanî me dabeşkirîn ser çar sayloa. Heta evro em şî bijîn duwazdehê şeş ta ku şazdehê heft em şî bijîn sayloa feydî û ger sayloa rovîya em şî bijîn ew rêjeyê timam kirîn tu wergirtina genîm tinê sayloa şêxan û sayloa zaxomayîn. Li parêzgeha Duhokê di ev sala de zêdetirî 600,000 tenên genimî hatine berhemînan, lê bi tenê 116,000 ji wan tenan hatine wergirtin ku cotyarên parêzgeha Duhokê genimên xwe bi rêka her çar sayloên Rovya, Şêxan, Feydiyê û Zaxo radest kirin. Ew tenên diyên genimî li ser erdî man. Biryara Hikûmeta Iraqê beramber wergirtina genimê cotyarên Herêma Kurdistanê, sedan tenên genimên cotyarên parêzgeha Duhokê bi vî şêweyî li erdî maye û nehatiye rakirin. Ev ê çendê jî cotyar dirgiran kirîne û daxwazê dikin ku çarek bi wan bihête dîtin û ev genimê li erdî mayî bihête rakirin. Sîdad Hebîb, Nûçe TV. Duhok. Biryara rakirina parzûngeh û benderên sotemeniyê li ser sînorê Silêmaniyê di qonaxa cîbicîkirinê de ye. Niştecih û jîngehparêz daxwaz dikin ku lez di cîbicîkirina wê de bê kirin ji ber ku çend sal in bûne sedema qirêjbûna hawîrdorê û ji ber vê yekê welatî tûşî nexweşiyan bûne. Piştî mana wan a bi salan li navçeyê, herî dawî bi biryara Cîgirê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê biryara rakirina parzûngeh û benderên sotemeniyê li ser sînorê Silêmaniyê hat dan. Welatiyekî wê deverê ye ji Nûçe TV re behsa wê yekê dike ku ji ber hebûna van parzûngeh û benderan tûşî nexweşiyê bûye û ew qurbaniyên yekem ê berjewendiyên kesê din in. Walla em wekû gundî, daniştûyê gundî Nagurdan bi rastî herasan bûyîn be dest em me'melano, be dest em palawganowa. Inca eme xêrekeşî eger bo mîletî xoman bûaya qeyna. Min çend sale bem deşt û dera yem û ez çimke daniştûyê gundî Nagurdan im hîç kêşeyek im nebûa. Wetî em mesfanat û netê ero le tûşî nexweşiyek bûm çareserekem a eme ye. Zêdeyî 200 kargeh, bender û parzûngeh li devera Tanjeroyê ne ku piraniya wan bê molet in. Em diçin Qeymeqamiya Silêmaniyê ku ew behsa veguhestin û mercên lîsansdanîna wan dike. ساحەی سوتەمانیمان ئاگادار کردووەتەوە کە لە ماوەیەکی دیاریکراودا کە ئەو ناوچەی تانجەرۆی شاری سلێمانی بەجێ بێڵن و پەیوەندی کەن یان بچنە ئەو شوێنانی بچنە ئەو شوێنەی کە بۆمان دیاری کردوون کۆمەڵگایەکی هەڵگرتنی سوتەمەنی هاوچەرخە کە ڕەچاوی هەموو مەرجە سەلامەتی و ژینگەیەکانی تێدا کراوە و ئەو شوێنەش ئەکەوێتە نزیک گوندی یەک ماڵە پێش سەیتەرە تازەکەی عەربەت لای مەیانە تازەکە ئەچێت ئەو شوێنە و ڕەچاوی هەموو ئەو مەرج و ڕێنمایانە کراوە کە پێویستە لایەن لە دەوایە حکومیەکانی سلێمانیە مامەڵەکان ئەنجام دای وەکو بۆ نمونە بەرگری شارستانیە مثلەن ژینگەیە. Bandorên biryarê digihêjin Germiyanê jî û Serokê Partiya Kesk a Kurdistanê ku taybet e bi warê hawîrdorê, amaje bi paqijbûna rûbereke berfireh a hawîrdorê dike bi cîbicîkirina vê biryarê. لە ڕووی مەسەلەی پاراستنی ئاو، خاک، هەوا سەتاسەد پاک ئەبێتەوە، چونکە ئێمە هەر گواستنەوەی پاڵاوگەکان نییە، شەریکەکان نییە لە ناوچەی تانجەرۆ کە ئاوەڕۆیان ئەچووە سەر چەمی تانجەرۆ لەوێوە بۆ دەربەندیخان و سەدی سیروان، زۆر جار هەبووە حاڵەتی ئاوی دەربەنیخان و باوەنوور و کەلاریشی پیس کرد و زۆر لە چڕی دانیشتوانەوە دوور ئەکەوێتەوە، نزیکەی هەشت کیلۆمەتر لە چڕی دانیشتوانەوە دوور ئەکەوێتەوە، واتە ئەمە شێوازێکی ستانداردی عالەمییە. Çend sal in welatiyên wê deverê û jîngehparêz daxwaz dikin ku lez di cîbicîkirina biryarê de bê kirin û ew daxwaza ku ev çend sal in heye bê cîbicîkirin. Temaşevanê Nûçe TV bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe hem girîngiyên ku li seranserî Kurdistanê û cîhanê qewimîne heta bulteneke din her şad û bextewar bin.